Evde radyoya denge gele. Şiravedan uçağına radyo denge gelden başkodarın hejeyru pencemejdare 2024 seyşemli Brüksel'e saat 10 lamede 12 emen uçendina ve rojede peşkeş biken demdem azadi reber apoya. Le elihe berxodana juwanan tevaya şevi berdawam kir le elihe juwanan le hemberi deste serki nabina gel tevaya şeveli taxen juda protestoyon xwe berdawam kirin. Juwanan li taxen karşı yaka petrol kent bağlar ucu diyere girtin û li hemberi polîsên ku êriş li wan dikirin li berxwedan. Polîsan bi gaza îsotê toma û guleyên plastik êrişî juwanan kirin. Juwanan li ser riyan agir vê xistin û bi fîşekên hawayî bersiv dan polîsên Tirk adagir kirin. Bilançoya binçavkirinan di çarşoya operasyona yên li Elihê heftu 5 kes hatin binçavkirin karobarên ifadekirine yên welatiyên bi lêdanê hatin binçavkirin hêj didome. Li Mêrdînê jî vê sibehê polîsan bi sergelek malan de girtin. Di serdegirtina malan de 9 kes hatin binçavkirin sedema binçavkirin nehat zanîn binçavkiriyan birin müdüriyeta polîsana Mêrdînê. Duh li Edenê jî çalakên protestoyê hatine darxistin. Gürcan Turşak adı çalakiyê de bi lêdanê hat binçavkirin piştî karobarên îfade girtinê di saatên şevê de hate berdan. Şaxê îhade Edeneyê da zanîn ku dê derheqê polîsên tundî li Turşak kirine de serlêdana suç bikin. Di encama serdegirtên malan ên li navçeya Xelfetiyê ya Rihayê jî de gelek kes hatin binçavkirin. Hat ragihandin ku dibe hejmara binçavkiriyan zêdetir be. Têja got em ê mafê xwe dîsa bi dest bixin têjayê destşankir ku desthilatdarî wê qewîman şaredariyan veguherîne cihên mêran û rand û xirakirinê hat xwestin ku hemû mekanîzmeyên ku veguhestine bêpere dide jinan pêşî li tundiya jinan digire û qadên jiyanê li jinan vedike û bi rejima qayyum bêtûnekirin. Ji bo aborî heta çanda ji tenduristî û heta perwerdehiyê hemû destkeftiyên jinan ên di reveberiya xwecihî de asten kirin. Di hemû şaredariyên me de ku di Sûriyekê adarê de hatin qezançkirin pêkanina awil xebatên li ser polîtikayên jinan bûn. Bi polîtikên demokratîk ekolojik û azadixwazî hejînerê yekîtiyeke ku bi ger re xwe birêxistin dike hatiye afirandin. Di berdewamiya daxuyanê de û hat gotin. Şaredariyên me yên ku di salên 2016 û 2019 de hatin desteserkirin îro jî rûbrûyê polîtikeyên talanê yên herêma zihniyetê. Ev zihniyeta ku ev demeke li welayê qala aştî û çareseriyê dikir xwe vala derxist û zihniyeta dewlet mêr derxist holê. Tevgera jinên naza têjayê ji bo xwedî derketina vîna gel ev bank li saziyê nav neteweyê û jiran jî kir. Em ji bo dawî li anîna van polîtikayan bank li hemû saziyên jiran ên nav neteweyî rêxistinên girseyî yên demokratîk herkesî dikin ku guh bidin dengê jinên Kurd li qada nav neteweyî piştevaniyê mezin bikin. Me duh li hemberî darbekaran serî netewand em îro jî natewînin. Em ê di her şert û mercî de mafê xwe dîsa bi dest bixin. Jin wê bimînin darbeker wê biçin. Figen Yüksekdağ got em ê bi berxwedanê qizanç bikin. Hevseroka Berêya Partiya Demokratîk a Gelan de HDP Figen Yüksekdağ ku li girtika Kanzrêya Kocaeli girtiye li dijî qayyuman peyamek weşand. Figen Yüksekdağ li ser hesaba xwe ya medya dijîtal bi etiketa qayyum dagirkere parvekir û ha got êdî dem hatiye ku li dijî desteserkina îradeya gel em ê hêztir û bi biryartir bibin yek werin em mil bi mil li dijî têcîtê derkevin. Li Kurdistanê heta Tirkiye li dijî darbeya qayyum em dixwazin bi demokrasiyê aştî azadî û ewlehiya mafê gelê xwe bi dest bixin. Welatiyên li Mêrdînê di nöbetê de ne gotin ev deryameye welatiyên li dijî tayînkirina qayyum li pêşiya şaredariya Mêrdînê tevlî nöbetê bûne diyarkirin ku divê Kurd yekîtiya xwe ava bikin û bi yekrêzî rabin serpiyan. Welatiyê bi navê Mehmet Zekî Doğan diyarkir ku ev 8 salî û got ji ber dê mafên Kurdan têne xezkirin divê herkes xwedî li îradeyê xwe derkeve û herkes bi îradeyê xwe bê birêve birin.
Hüsnü Ekrem jî got ku ew jî İzmirê hatiye Mêrdînê got em ne ji zindanan ne jî ji mirinê ditirsin duh bû ku destên xwe dirêjî Kurdan kirin piştî du rojan şaredariyên me xesb kirin. Em qebûl nakin û em ê li her çarparçeyên Kurdistanê bibin yek û bi yekrêzî têkoşînê bikin. Mehmet Ezgî jî got qayyum xesbkirina îradê ye. Em ê qebûl nakin û em ê li dijî vê zilmê têkoşînê bikin. Ji endamên Mirza Dayikên Aştiyê Halîme Kaya jî got her kesî xwedî wijdan û bi îman divê li qayyumê xesbkar têkoşînê bike. Mêrdîn ya me ye bila bice hemin biçin tu tiştekê wan li vir tune ye. Bila ji Mêrdînê derkevin Mêrdîn Mêrdîna me ye ew walî nikare li wir rûne ew der cihê gele. Nûrê Tarkal jî destşan kir ku ew bi tawayê qayyum qebûl nakin û got ev der welatê me ye axa me ye şaredariya me ye. Ekrem İmamoğlu li dijî qayyum diçe Mêrdînê şaredarı bajarê mezînê İstanbulê Ekrem İmamoğlu dê li dijî tayînkirina qayyuman biçe Mêrdînê û li vir ve hevserokên Dem Partî Tülay Hatîmoğulları û Tuncer Bakırhan re hevdîtine bike. Desteserkina îradeye gel di rojeva cîhanê de jî desteserkina şaredariyên Mêrdîn Elî û Xelfetiyê li raya giştiya navnetewî de deng veda ajansa nûçeyên Reuters di nûçeya bi ser navê Tirkiye piştî pêşniyara aştiyê şaredarên Kurd ji wezîfe girtin got ku desteserkina îradeya gelê Kurd piştî daxuyaniyê şefê faşîst MHP Devlet Bahçeli hate kirin. Reutersê got ku hevserokê berê HDP Selahattin Demirtaşî di nav de siyasetmedarên Kurd beriya 8 salan di heman rojê de hatin girtin. Asokîst Prez jî di nûçeya bi ser navê Tirkiye sê şaredarên alîgirên Kurd ji kar hatin dûrkirin got ku li şûna sê şaredaran raydarên dewletê hatin tayîn kirin. Ajansê got ku şefê AKP Recep Tayyip Erdoğan li hemberî muxalefetê polîtikayeke tund dimeşîne. Bu yerên diqewumin di mijara hewldaneke nû ya aştiyê de ku ji bo bidawîkirina şerê 40 salî dibe sedema pirsan. Frans 24 jî bu yer bi ser navê Tirkiye sê şaredarên Kurd ji kar girtin. Di nûçeyê de hat gotin û Tirkiye polîtikaya qayyum dewam dike û beriya niha bi 6 mehan jî li Colemêrgê îradeya gel hate desteserkirin. Frans 24 balk şanser nerazîbûnên Dem Partî û CHP ya li dijî qayyuman. Alman Türjî bu yer bi ser navê Didemekê de ku hewtê dayîn li hevkirin bi PKK re çê bibe sê şaredarên Kurd yên li Tirkiye ji kar hatin dûrxistin ragihand. Dosye Paxşan Aziz şandin dadgeha bilind li gurên ûçay ajansa nûçeyan a çalekvanên mafê mirovan İranê Haranê dosyeya rojnamavanê Kurd Paxşan Azizê ku 18 rojin ji bo biryara dawiya darvêkirinê lêgirtika evîn tê ragirtin ji bo dadgeha bilind hatiye şandin. Li gorî heman çavkaniyê Paxşan Azizî 120 rojin nikare bi malbat û parêzerên xwe re hevdîtînê bike. Hêjayê gotinê Paxşan Azizî xelkê bajarê Mehabat yê Rûşatê Kurdistanê ye. Roja 23 Tirma 2024 parêzvana mafê jiran pispora xizmeta civankî rojnamavana Kurd Paxşan Azizê ku li Îranê tê girtin ji aliyê şaxa 26 ya dadgeha şoreşê ya Tehranê ku dibin serokatiya dadger İmam Afsharî de cezayê darvêkirinê hatiye dayî. Sendkom li Iraq û Sûriyê 163 çeteyên Daişê hatin kuştin. Fermandariya navendiya Amerîkayê têkildarî encamên operasyonên di mihên dawî de li Iraq û Sûriyê pêkaniyê de daxuyanê da. Di daxuyanê de hat diyarkirin ku de encama çend operasyoneke hêzên Amerîkayê li Iraq û Sûriyê de 163 çeteyên Daişê hatine kuştin. Di nava wan de 30 serçeteyên Daişê bûn. Her û hat diyarkirin ku di wan operasyonên de 33 çeteyên Daişê jî hatine girtin. Hat gotin ku ev operasyon di çarçoya hewdanên ji bo lawazkirina rêxistina Daişê ya li herêmê de pêk hatine. Berdevkê artêşa İsraîlê ragihand ku wan berpirsekê îstixbaratê ya Hizbullah li Sûriyê kuştine. Berdevkê artêşa İsraîlê Avisan Adrê li ser X'ê diyar kir ku balafirên şerên İsraîlê cihên îstixbarata Hizbullah li hundirê Sûriyeyê bombebaran kirine.
Adres aynı zaman ku di êrişê de berpirsê îstixbarata Hizbullah li Sûriyeyê Mahmud Mihemed Şahin hatiye kuştin. Her wa got Şahin de aliyê hevkariya navbera Hizbullah û Îranê de endameke girîng bû. Belê gudarên jemen û çend saetê pêşkêşkirin ana xatirê wê demiş.